Evar baş hevalin neja temaşavanın heja derbare Rojhilatê Kurdistan û Îranê da agahiyê dawî bera parve bikin. Li Îranê şer 5 roj li pey xwe hîştin û na hemû Kurd, hemû Kurdistanê merak dikin gelo ew ê li Rojhilatê Kurdistanê çi bibe. Pêwîst e gelê Rojhilatê Kurdistanê çi bike, partiyên Rojhilat çi dikin, çi dibêjin û bi vê armancê îro pejekê beriya çend deqê pejekê Meclisa pejekê daxuyaniyek pir giring û pir dîrokî da pejek di vir de yek di derbarê şerê li Îranê de tespît dike. Di do dibêje pêwîst e gel wiha bike yani nexşereyek pêşniyar dike û bang li gel dike, bang li jina dike, bang li ciwana dike divê çi were kirin, çawa were kirin, rewş çi ye û çi tedbîr, çi amedekarî werin kirin civak xwe çawa rêxistin bike pejek basa van tişta dike. Niha pejek û çar partiyên din bi giştî 5 partiya bîst û dudê Sibatê eniyek Kurdistanî li Rojhilat îlan kirin û ev enî ji îro pêva zêde bû 5 partî bûn 6 partî ji ber ku Komala jî yani Partiya Komala a Kurdistana Îranê jî ku seroketiya wê Birêz Abdullah Muqtedî dike ev jî tevlî ev partî jî tevlî vê eniyê bû û bûn 6 partî. Niha pejek çi dibêje hevalên nêja pejek li ser meclîsa pejekê. Meclîsa pejekê bang dike, bang li gelê Rojhilatê Kurdistanê û gelên Zagrosê dike, Meclîsa Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê bi rêya vê daxuyaniyê bang li gel dike û rê nîşan dide. Pejek her wiha bang li ciwanên Kurd bi taybet dike, tevlî nava refên gerîlaya bibin. Niha pejek dibêje banga me ji bo gelê welatparêzê Rojhilatê Kurdistanê, gelê welatparêzê Kurd û hemû gelên Zagrosê ye. Dibêje Rojhilatê Kurdistanê û Îran ji ber polîtîkayên xerab ê Komara İslamî ya Îranê bûye meydanek şerê dijwar ji aliyekî ve vê rejimê çil û heft salin li gelên Îranê mafê wan û azadiya wan bin pê kir, mafê wanê demokratîk û azad bêpar kir. Ji aliyê din ve ew bûye çavkaniya qaosa li Rojhilata Navîn û bûye gev li ser ewlehiya cîhanê. Di encama polîtîkayên wiha de hikûmeta Îranê bi şerekî re rûbirû ye û wek vî şerî wek hedefa vî şerî hikûmeta Îranê destnîşan dike û divê îhtimalek mezin e ku ev şer bidome ji ber vê yekê nirxandina bandora şer û amedekariyeke dijwar pêwîst e rewşek heye ku hejmarek gefên cidî û heman demê de derfetên dîrokî hildigirîne yani divê ev pêvajoya ji aliyekî ve pêvajoya firsenda ye jî lê pêvajoya xetereyana ye jî divê em bawer dikin ku bi girtina berpirsyariyek û bi cîhanîna berpirsyariyên xwe em dikarin derfetên mezin bigirin kêm bedel bidin lê di encamê de derfetên mezin bi dest bixin pejek wiha dibêje vî tiştî ji gel re dibêje û di vir de çar xalên girîng henin temaşevanên nêje çar xalên girîng pejek basa çar xala dike xala yekê ya xwe rêxistinkirinê yekîtiyê dike divê em bang li gelê xwe dikin ku bi rihê yekîtî û hevgirtinê tev bigerin divê em bi çavên vekirî û hişmendiyeke siyasî ya Kurd tev bigerin ku em bikarbin destkeftiyên netewî herî mezin bi dest bixin yekîtiya civakî bi hêz bikin ji hev re bivin alîkar rihê hevgirtinê pêş bixin piştgiriyê bidin hevdû û her wiha divê dema ku saziyên xizmetkirinê vala bûn divê ev werin têjekirin Komara İslamî dibe hewl dide ku gelê me neçar bike ku li hinek deveran wan koçber bike û hinek bi cî wan bê cî war bike ev divê beşek siyaseta guhertina demografiyê ye û divê li hemberî vê divê berxwedanek pêş bikeve bi windabûna saziyên xizmeta giştî divê alternatîfê van saziyan ji aliyê gel ve werin damezrandin em dikarin nîşan bidin ku em ne hewceyê dewletê û saziyên wê ne û civaka me dikare xwe birêve bive divê em vîya nîşan bidin pejek wisa dibêje civaka me mafê xwe heye ku bi xwe têgeha parastina rewa pêş bixe komîteyan ava bike her wiha divê em pir bi baldar bin ku rê li ber
ketna کرێگرتیانێ ڕژیمێ یعنی خوازن پرۆڤاکسیۆنە فەڵام بکەن ڕێڵوان بگرن سلۆغانێکی دروشمەیەکی پێشنیارکێ civak çi qas yekgirtî û rêxistinkerî be ew qas berxwedan çi qas berxwedan ew qas azadî çi qas yani civak çi qas yekgirtî be ew qas berxwedan çi qas berxwedan ew qas azadî sloganek hatike ya duyem banga pejekê ji bo ciwanek heye temaşevanêja banga pejekê ji bo ciwanê Rojhilat heye divê em bang li hemû ciwanê Rojhilatê Kurdistanê dikin ku bi awayê herî baş rola pêşek a civek bilîzin û bibin mertal ji bo parastina gelê me li dijî êrişên ku armanca wan paqijkirina gel û tunekirina azadiya netewame ye ciwanên welatparêz çi Kur çi keç di serî de berpirsyariyê rêxistinkirin bilindkirina moral siyasetkirin û parastina civaka me ne ji ber vê yekê hemû ciwanan duwarê amadekarî û perwerdariya xwe de berpirsyariyek wan heye ciwan dikarin xwe bi komên biçûk re rêxistin bikin û perwerde bikin her wiha ew ciwanên ku dixwazin duwarê ewlehî û siyasetê de perwerdehiya pêşkeftî bigirin wekî şoreşkerên pispor xizmeta welatê me bikin divê tevlî nava refê gerîlayên azadiya Kurdistanê bibin tevlîbûna refên gerîla asta herî bilin a helwesta welatparêziyê û nîşana mekanîzmayeka ya ji bo netew û civakê dibêje xala sêyem temaşevanêja pejek dibêje ji ber ku hemû navendên leşkerî ê rejima Îranê ewlehî û îstixbarî yên rejimê ji aliyê artêşa Amerîka û İsraîlê ve têne bombebarankirin em bang li gelê xwe dikin ku xwe û malbatên xwe ji van navenda dûr bixin hêzên rejimê jî ji tirsa êrişên hewayî xwe li mizgeft û dibistanan digirin bi karanîna dibistan û mizgeftan ji bo armancên leşkerî sûcek li dijî mirovahiyê ye û divê gelê me li dijî dagirkirina van cîhan nerazîbûna xwe nîşan bide her wiha em pêwîst dibînin ku ji bo parastina jiyana welatiyan ji hemû cihên veşartina hêzên rejimê dûr bisekirin yani dibêje ji cihê rejimê dûr bisekinin ne tenê ji qereqol û cihê leşker û îstixbarat li wê derê ne rejim cara çin mizgefta da camiyê de xulwan de ji ve dişêrin baldar bin demek wan dirabin ji wan de jî dûr bisekin yani rejim jiyana wetke xeteriyê dûrî wan derabin malbatê xwe zarokê xwe dûrî wan derabihêlin û xala çara divê em bang li hemû kesên ku di tekoşîna partiya me de xwedî kedin ji ber sedemên cuda berê di nava me de bine û çûne em bang wan dikin paş de vegerin werin dîsa ji bo gelê xwe welatê xwe di vê rewşa hesas de kar bikin tevlî refên partiya me bibin da ku ji nû ve vegerin nav xebat û tekoşîna xwe hembêza pejekê wekî her carê ji hemû tekoşeran re vekiriye di dawiyê de divê em tekez dikin ku derbasbûna vê qonaxê bo paravên aştî û azadiyê bi yekîtiya hemû beşên civakê ve girêdayiye pejek wiha dibêje temaşevanêja yani pejek wisa tahlîl dike ku şer ew dirêj bike û dema ku şer dirêj kir bêguman ew bixwe firsend de bîne her wiha ew bi vê sedeman xeteriye jî li hemberî vî tiştî ancak rêxistinbûyî hişyarbûnek mezin çêbe da ku gel bikarve xwe biparêze yani mesela pejek divê di aliyê xwe parastinê de di aliyê tenduristiyê de di aliyê karên xizmetkariya rojane de gelek mijaran da pêwîst e ku komîte werin çêkirin ev nimûne ji aliyê Kurda ve berê hatiye kirin bu nimûne Rojavayê Kurdistanê tiştê wisa hat kirin li başûr jî heta astekî tecrübeyek wisa hey berê salên notî beriya salên notî li Rojhilatê Kurdistanê jî ev tecrübe hey ji ber vê sedemê banga pejekê giring e û pejek niha dixwaze ku ev bang li çerçeveyê vê bangê de gelê Rojhilatê Kurdistanê xwe rêxistin bike ji bo ku vê pêvajoyê derbas bike yani ev pêvajo bi rastî ji wê çi qas bidome nediyare belkî salek belkî dime belkî pênc me belkî wek Sûriye jî tê dema dest pê kir gotin salek di sal falan paşê 15 sala dewam kir ana jî nediyare çawa çêbir ji ber vê sedemê ev ji Kurdan jî bû tecrübeyek mesela Sûriye ji her kesî re bû tecrübeyek û tecrübe herî mezin ew e ku bêguman yani aliyê rêxistinkirinê de rêxistinkerina civakê de xurtbûyînek hebe ev jî ez bawerim ku ew ê li Rojhilatê Kurdistanê ji were tijêkirin niha rewş ev e
بێگومان gelek tiştin dijîne derbarê vê şerî de lê sibê şû de em ê li ser van mijara rawestin û bara parve bikin, bimin xêr û xweşiyê de êvar baş.